Rewşên pêketinê bi vîrusa korona li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di zêdebûnê de berdewam e. Li gorî şopandina rojane ya Radyoya Rêbaz ji rewşa vîrusa korona re li Rojavayê Kurdistanê, hejmara pêketiyan di zêdebûnê de ye, ku îro jî 20 rewşên pêketinê hatine tomarkirin û qedexeya çûn û hatinê jî bû dema 14 rojan hatiye ragihandin. Desteya Tendurustiya bi ser rêveberiya PYD ve îro 5 tebaxê ragihand ku 20 rewşên korona û 1 rewşên jiyan rezdanê li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatine tomarkirin. û lê gorî rêveberiya PYD ku 16 rewş li Cizîrê û 2 rewş li parêzgeha Dêra Zorê û 2 rewş jî li devera Şehba. Rewşa jiyan rezdanê jî ji Şehba ye, ew jî mêrekî temen 60 sal ye. Herwiha rêveberiya PYD di daxuyaniyekî de ragihand, piştî zêdebûna hejmara pêketên koronayê li Rojavayê Kurdistanê û belavbûna zêdetir ya vê vîrusê, qedexeya çûn û hatinê bû dema 14 rojan hatiye ragihandin. Lê gorî biryarê qedexeya çûn û hatinê ji demijmêr 6 roja 6 tebaxê ta demijmêr 6 roja 20 tebaxê berdewam dibe. Herwiha li gorî biryara qedexeyê tenê rê ji bo dukanan, nanxane, dermanxane û nexweşxane bêne vekirin. Herwiha rê ji bo tankerên avê, barhilgirên kelûpelên xwarinê, dermanan, otomobîlên rêxistinên mirovahî û hawarçûnê li pêşiya wan wê rêvekirî be. Herwiha asankarî ji bo çûn û hatina cotkar û kargehên çandiniyê jî tên kirin bi mercê ku pabendiyê rênmaya xweparastinê bibin. Lê gorî amarên dawiyên rêveberiya PYD taniha 5 kes li Rojavayê Kurdistanê bi koronayê ketine û 1 rewşa jiyan rezdanê jî bi vîrusa koronayê hatiye tomarkirin û hejmara pêketiyan li Rojavayê Kurdistanê di zêdebûnê de berdewam e.